Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Însan ji bo çi diqêrînin? Yek ji alimên Îslamê dema li kêleka Basrayê bi feqiyên xwe re Digere malbatekî ku bi hev re şer dikin dibîne û ji feqiyê xwe dipirse, Hûn dibên çima însan bi hev re şer dikin? Yek ji feqiyan dibêje, Ji ber ku sukûneta wan hûnda dikin dibin. Seyda li ser vê bersivê dîs wiha dipirse, Lê belê wexta em nêzîkî hev in, li cem hev in, çima em bi dengê bilind bi hev re diaxivin? Lewra wexta mirov nêzîkî hev e, li cem hev e, bi dengek hindik jî mirov kare meqseda xwe bîne ziman. Çima em qirka xwe diqetênin ji bo ê li ba xwe? Vê carê tu feqî bersiva seydayê xwe nedan, bêdeng man. Ji ber vêna seyda bersiva xwe da û got. Dema du mirov ji hev aciz dibin, qelbê wan ji hev dûr dikevin. Di neqeba vê dûraniyê wexta gazî hev dikin ji bo dengê xwe bikînin hev, diqêrînin hev. Çiqas ji hev aciz bibin, çiqas ji hev biqeherin, çiqas ji hev dûr bikevin ji dil, ew qas dengê xwe jî bilind dikin, bi ser hev dixin. Baş e, wexta du mirov zêde ji hev hez dikin çawa dibe? Ê wan jî êdî xeber nadin, bi tenê pispisê dikin, lewra qelbê wan zêde nêzîkî hevdû ye. Piştî demekê çi dibe îhtiyaciya wan ji xeberdanê namîne. Ji xwe li hev binihêrin bes e. Belê mînake nêzîkayiya kesên di heqîqet cî ev hevdû hez dikin wilo ye. Seyda berê xwe dide feqiyê xwe û wilo didewmîne. Ji ber vê wexta we hevdû rexne kir, wexta we bi hev re minaqeşe kir, wexta we gotin bi hev re kir, bala xwe bidinê bila qelbê we ji dûr hev nekeve. Ji tişt û gotinên ku hûn ji hev re dikin lê dîqat bikin, bala xwe bidinê bila mêzên tê de hebe. Ev meselok xweş jiyan bi dersa dibe geş. Temaşevanên ezîz ka Em binerin bê em ji xwe dikarin çi şîreta derxin. Belê, ev şîretek gelek giranbiha ye. Heqîqet e ku kesên qelbê wan, dilê wan, çavê wan ji hev dûr in, hevdû fêm nakin. Perçek goşt yanê ziman û gotinên ziwa bê muhebet naqis dibîne, kêm dibîne ji bo dan û stendinê. Heger hûn dixwazin qelb û dilê we nêzîkî hev bin, ji bo Xweda balî hev gava bavên. Ji bo Xweda bi ser hev herin. Ji bo Xweda bêd û nû bistênin. Ji bo Xweda li hev binihêrin. Ji bo Xweda çav û dilê xwe li hev vekin. Her çewa tu ji xwe re xêra dinya û axiretê dixwazî, ji hevdû re jî xêra dinya û axiretê bixwazin. Her çawa hûn ji xerabiya dinya û axiretê direvin, her wiqasî wilo birayê xwe jî wêna bixwazin. Bixwazin ku birayê we ji şer û xerabiya dinya û axiretê dûr bikeve. Pêra van hisiyatên Muhemmedî di jiyana xwe de bik ala û destûr tê bibîne bê qelb ê çawa nêzîkî hev bibin. Belê niha bi xatirê we. Şeva we yî mayî xweş. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.